amadebûna Cêgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê û Nûnerê Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê Ebdulbasit Hemo, şandek pilebilind ji Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê, Serokatiya Ebdurehman Mustefa, Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî, hevdîtinek li gel şandeyê taybet yê Wezareta Derve ya Amerîka ji bo Sûriyê James Jeffrey û şanda pê re civiya û awayê bicihkirina rêkeftina Idlibê û giringiya parastina sivîlan û pêwîstiya aktîvkirina proseya siyasî bi serpiriştiya Netewên Yekgirtî gengeşe kirin. Ji aliyê xwe ve di daxuyaniyeke rojnamevanî de Mustefa tekez kir li ser pabendiya Hevpeymaniya Niştîmanî ya Sûriyê bê piştevaniya karînên siyasî yên ku Netewên Yekgirtî serpiriştiya wan dikin û serbar kir ku ew piştevaniya biryara Desteya Danûstandkar derbarê tevlîbûna erênî ji beşdariyê di karê Komîta Destûrî de ya ku wê Netewên Yekgirtî pêk bîne û serbar kir ku Hevpeymaniya Niştîmanî hêviya tevgereka siyasî û diblomasî ya bêhtir dike ji hevalên xwe berv tevlîbûna proseyek siyasî ji bo pêkanîna daxwazên miletê Sûriyê di azadiyê û rometê de. Ji aliyê xwe ve şandeyê taybet yê Emerîka tekezî li ser berdewamiya welatê xwe di gihiştina çareseriyek siyasî li Sûriyê kir. Li gor biryarên Encûmena Ewlehî hejmara 22, 54 û rij bû li ser wê yekê ku ew çareserî Sûriyak ewlehî û cêgir Fereh Alî encam bide û nebe welatekî piştevan ji terûra re û wê terûrê veneguhêze welatên derdor û nebe gefek li ser wan welatan û ji milîsên bi ser Îranê ve qortal bibe. Jeffrey her wiha bal kişand ser wê yekê ku her êrîşek li ser Idlibê wê bilindkirinek bêserûber be di astê şer de li Sûriyê û deverê û jiyana sivîlên Sûriyê raserî metirsiyê bike û avahiya bingehî biroxîne.